Li piraniya xwendingehên sînorê qeza Amedê wekû beşek ji xwîndkara dibêjin, wekû pêtivî giringî bi waneyên ayîn û werziş û muzîkê nahête dan û piraniya caran li şûna wan hind waneyên dî dihêne vegirtin. Ev e jî cure bêzariyekê li dev xwîndkarî peyda diketin û debît giringî pê bête dan. Li hekevşewekî giştî em bihên sakîne navendê di xwendingeh û sîstemê xwendingehê li Kurdistanê dibînin sîsteyek ku gelek gelek ku hey bû hindê bi taybet modê di hunerê werzişê. Çi me te ew her du modeyê bûne wext borandinekê bû seyda û qutabiyan. Şêwekî wesa nehatine danan ku qutabî 12 salê di xwendinê de biçite zanîngehê yan peymangehê ku tiştekê nî werbigirîtin. Girîngiyek yan bînîn taybet bi madê huner û werzişê ve gelek kêm terxemî heye. Her wasa jî ayînê jî her pê ve girêde kêm terxemiyeke zor a bi van her sî made ew gelek pişt guh ve avêtiye. Tekîd heke em kesekê ne cîhanî huner û werzişê dikene jiyana xwe pê rêve dibin pê madeyê pê zengîn dibin. Berpirsê Kertê Mamostayan Liqa Amêdiyê jî derbarey ey babetî dibêje. Kurdistanê bi am giringî hinde madenayê te dan. Wekî huner, werziş, taybet ayîn. Yanî em bînîn heta kongirê me yê Kongirê Yeketiya Mamosteyên Kurdistanê, konferansê wa, kongirê perwerdeyê me pêşniyarê day û di pere û programê day hatiye xwar ku wan ayînê bête jê cudangên ji wan erebiyê serperiştiyarê dixwast bû bêne dan. Yanî em bînîn du wanê di ayînê heftiyê dayê tey ev ayîne jî bo pirtê bîye destê şeşê. Her wesa li werziş û huner dibînî seydayekê destê xwe bedel kir gel seydayê dî rastî em bînîn ev madde giringî pê nehête dan. Lê piranê welatên cîhanê wanên werziş û muzîk ji wanên serekî ne di biwarê xwendinê de û giringî pê tête dan. Lê wekû xwîndkaran dayêne diyarkirin li piraniya xwendingehên herêmê û digel dayên Amêdiyê wekû pêtivî giringî bi wan wanan nahête dan. Nihat Ûremariyê NRT, Qaza Amêdiyê.